Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro navê serpêhatiya me Xwê jî genî dibe. Xwê jî genî dibe. Ez bi hêvî me ku em sûdê jê bigirin. Li Başûrê Kurdistanê li ku çiya xelas dibin û erdê rast û dûz dest pê dike, eşîrek Kurdan dima jê re digotin eşîra Şexsoka. Kurdên vê eşîrê deve xweyî dikirin. Koça wana mal û milkê wana sal 12 meh li ser pişta deve û hêstiran bû. Wextê koç bi rê diket û deve û delûl li pey hev rêz dibûn, diçûn serê koçê dihat xuyanê, dawî nedihat xuyane. Serokê vê eşîrê şêxek bû. Navê wî Şêx Şexso bû. Hemû Kurdên vê eşîrê xizmeta şêxê xwe dikirin, mêran deve û hêstir diçêrandin, jinên wan jî diçûn bin konê wî tevî kevaniyên malê zibaretî dikirin. Baweriya van Kurdan li jor li ser Xwedê bû, li jêr li ser Şêx Şexso bû. Şêx çi bigota gotina wî li erdê nedima. Bigota herin talanê filan eşîrê bînin, Bigota herin bavêjin ser filan eşîrê, mêran hemûyan tivingên xwe hildidan, diçûn ser wê eşîrê, şerekî mêrane dikirin, vedigeriyan dihatin. Bigota xercên dewletê nedin, hemû eşîrê bi yek dengî digot, em nadin. Bi gilîkî bigota bimirin, dimirin. Bigota bijîn, dijîn. Hemûyan dizanî ku Şêx Şexso ehlê Xwedê ye. Digotin kerema Xwedê pê re heye. Guleyên dijminan canê wî nagirin. Şêx Şexso ji xwe di nav êlê de wekî ehlê Xwedê didîtin. Gava bi rê de diçû, digot ji bo xatirê navê Xwedê be, kulav ber û xaliyan li ber lingê min raxin ku ez pê li mûriya nekim. Ew jî qencên Xwedê ne, bila gunehê wan nekeve stûyê min. Şêxî çiqasî ji ehlê Xwedê bin, lê hema kê gotiye ku şêx bê dil û bê evîn in? Ma we nebihîstiye şêxê Sen'aniyan, Sofiyê 500 mirîdan ji eşqa evînê her tişt berda. Da pey keçeke curcî çû welatê wê bû şivanê bavê wê. Dilê Şêx Şexso jî dil bû. Carekê gava jinên eşîrê di konê wî de zibar bûn. Çavê Şêx Şexso kete ser jinekê. Jinik jî bi mêr e û mêrê wê jî bi xwe deveçî ye. Li ber deve û delûlan Şêxê Şexso ye. Kê gotiyê weke fiêl û fenên şêxan tune ne? Şêx Şexso jî bi fiêl û fen bû. Ji bona dilê xwe Şêx Şexso dikarî her tişt bikira. Ji bona ku mêrê jinikê here ji mala xwe dûr bikeve, Şêx Şexso ew da ser kerwanekî û şand rêya dûr. Ew bila bi rêya xwe de here, em bên ser Şêx Şexso. Şêx Şexso çi kir? Êvarekê rabû xwe ji gişika xewle kir û bi dizediz teletel xwe gihand bin konê jinikê. Jinik jî bi xwe hurmeteke gelekî xeysetpaqij û bi namûs e. Ê şêxî hatiye mala wê, li ser çavan, li ser seran hatiye. Dê çi bibêje? Çû dest û damina şêxî ramûsa. Nan anî danî ber. Jê re hurmet kir. Şêxî nanê jinikê nexwar. Got hurmet Qet tu ji min napirsî şêxî xêr e, te qesta konê me kiriye, daxwaz, xizmet. Jinik yeka serwext bû. Tişt lê neda kifşê. Xwe nezan danî. Got, Şêxî, Tu bavê milet e. Em gişik zarokê te ne. Tu ji me re bibêjî çi em hazir in. Serê me li bin lingê te ye. Kêfa Şêx Şexso hat. Di dilê xwe de got, Ez çi bibêjim ji min re na na nake. Got baweriya te hebe, husn û bedewiya te ez anîme vir. Ez dixwazim tu serê xwe bi min re bike yek, em serê xwe deynin ser beelîfekê. Jinkê xwe ker kir. Da aqilê xwe Fikirî, got ez bêjim na, şêxî dê here ji hêrsan li ser min buxdanan bike, navê min di nav xelkê de xera bike. Kî dê bibêje tu rast î, şêxî ne rast e? Got şêxî, em mirovên belengaz in. Bi rehma Xwedê û bi rehma te sitara xwe dibînin. Ez û mêrê xwe bi şev û roj xizmeta mala te dikin, ma qet tiştê wisa dibe? Şêx Şexso her du lingên xwe kirin solekê. Sekinî, got, Tu dibêjî na jî ez ê ya xwe bikim. Jinkê dît xelasiya wê ji destê şêxî tune. Got baş e, bila gotina te be. Ez ê serê xwe bi serê te re deynim ser beelîfekê, lê şertekî min heye. Heta tu şertê min neyne cî ew yek nabe. Ê şêx Şexso ji xwe bawer e, fikirî got ka dê çi bibêje, wekî ez nekarim. Zêr û zîvê dinyayekê di destê min de ne. Bi zêrê xwe ez dikarim her tiştî bikirim. Û xwestina vê hurmetê bi cî bînim. Got ez şertê te qebûl dikim. Ka bibêje çi ye? Jinkê got ez mal û milkê dinyayê ji te naxwazim. Şêxî, gava te bersiva pirsa min da, ez a te me, got bibêje. Jinkê got şêxê min, tu her tiştî dizanî, ka bibêje. Gava eyar bêhn pê ket dê genî bibe, dermanê wê çi ye? Şêx Şexso got, Dermanê wî xwê ye. Xwê dikê xerab nebe. Jinkê got, Tu rast î. Lê dermanê goşt çi ye? Şêxî got, Dîsa xwê ye. Got rast e. Lê gava bêhn li xwê ket, xwê genî bibe, dermanê wê çi ye? Şêx Şexso xwe ker kir, nedikarî bersiva jinkê bidaya. Rabû ji bin kon derket, jinkê got, Şêxê min, hege te bersiv anî ez dîsa ya te me. Şêx Şexso çû, di bin konê xwe de rûnişt. Fikirî fikirî bersiva jinikê dernexist. Rojtira din gava cimaet, zane û aqilmendên wî hatin, di qonaxa mêran de rûniştin, şêxî got, Cimaet! Yekê ji min pirsek kir lê min bersiva vê pirsê dernexist. Kî ji we bersiva rast bide ez ê wî xelat bikim. Cimaetê got ka bibêje çi ye? Şêxî got ji min pirsî gava xwê genî bibe dermanê xwê çi ye? Gişikan xwe ker kirin, serê xwe di ber xwe de kirin, kesî tê dernexist. Yekî kal di nav wan de hebû. Got ez zanim. Got şêx, Şêx Şexso, te xwe daye ser rêya nebaş. Li ser wê jî ev pirs ji te kiriye. Te digo qey ava sar bi ser Şêx Şexso da berdan. Tevizî ma. Xwe ker kir dê çi bibêje? Kalo got, Şêxê min, maniya pirsê ew e. Go xwê bi xwe dermanê her tiştî ye, derman bi xwe xerab bibe dermanê wî tune. Ji te re gotiye Şêx Şexso tu xweyiyê eşîrê ye. Hemû li te dinihêrin. Ser rêya rastî û qenciyê. Eger xerabî di dilê te de Bisêwire tu jî xera bibe îca eşîr dê çi bike? Eşîr Eşîr jî dê xera bibe. Ji hev belav bibe. Here ev bersiva pirsa te ye. Şêx Şexso xwe ker kir û hew bû êdî here aliyê jinikê. Pirsa jinkê ji Şexso re bû ders. Lê gava ku xwêya me genî bû, ji me re ders kîjan e? Ev ders û serpêhatiya han di her wext û heyamî de ye. Anha jî hene yê xwe didin pêş lê mixabin weke Şêx Şexso heşayî guhdar û temaşevanan ew bê rêz û bê edeb in û bê keramet in. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Ez spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Mihemed dikim ser weşana zindî û kontrol û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.